Ji aliyê şaredariya bajara mezin Diyarbekir ku ji aliyê qeyyûm ve tê rêvebirin li derdora balafirgeha Diyarbekir bo danasîna bajêr û bala geştyaran bikeşe, peykerên ku remzên Diyarbekirê ne hatin danîn. Lê piştî ku peyker hatin danîn ji aliyê welatiyan ve rastî bertekan hat û hat amajekirin ku peykerên hatine danîn ji rastiya çand û dîroka Diyarbekirê dûrin. Li derdora balafirgehê peykerê Koma Govendê ya Diyarbekir heye ku cil û bergên wan neyên Diyarbekirin. Hosteyê qedayîfê hatiye danîn ku cil û bergên wî naşibin yên Diyarbekir. Hosteyê sifrê hatiye danîn, bazinê hesîrî hatiye danîn û peykerê bebikê di qaşilê zebeş de rûniştiye hatiye danîn. Herî zêde bebikê di qaşilê zebeşê de rûniştiye rastî bertekan hat û heta welatî balê dikeşin ku bebikên Diyarbekir ne wisa ne û dibêjin bebik dişibe serokê Koreya Bakur Kim Jong-un. Lideri Kore çiye, lideri Kore Kim Jong-un çiye, zebeşi ne Diyarbakır, zebeşi hela Mardin, hela Adana çiye, Florka ekibi jwana lüyali çekine, ev hela Afyon'e, böyle yöresel Afyon'e çiye, ne Diyarbakır'ne. Zarok gelek mezin bu ya, ne zarok bir zilam bu ya, yani vaka zilam çekirine, yani işçilik evi ne başa yani, takriben yani fikrimin. Jibo temsili Diyarbakır'a, jibo zarok Diyarbakır bu baş bu. Bezemiş işçiliği adım ama şişman kırın gelin ki zayıf bana daha hoş bu. Yani zayıf bana daha hoş bu. Valla bezemiş herkes de. Ya Kingo Hong çiğ. Bezemiş iyiydi. Derbarê danasîna Diyarbekir û cihdana remzên Diyarbekir de peykersaz dibêjin nêrîn û armanc baş û girîng e. Lê rêbaza civcikkirinê de pirsgirêk heye. Peykersaz Gökhan Aslanbalê dikeşe ku peykerên li balafirgeha Diyarbekirê hatine danîn ji rastiyê û ji dîmenên resen ên çand û dîroka Diyarbekirê dûrin û pêşniyar dike ku dema xebatên wisa werin kirin bila rayedar hem li Diyarbekiriyan bişewirin û hem jî ji kîjan beşa hunerê be bila li kesên ku di wî warî de pisporin bişewirin. Halk rast bejin aslında çünkü ev peyker tahmin dikmen ev ne peykere. Ev nizanım ev ki çekiriye, hunermend çekiriye ya jî yani peykervan çekiriye ki çekiriye nizanın biraz di. Fakat ev hakkı ev Diyarbakır nine. Ev peyker realite Diyarbakır'a dure. Hemu ne kurdiye. Ev cilubek mesela ev حبي قذايف شكريا حبي بيكره او نه Diyarbakır'a براستی. Ji bo projeya vesazkirina hawra balafirgehê 4 milyon û 412,805 lîreyê Tirkî hatiye xerckirin. Derbarê rexne û bertekan de jî şaredariya bajara mezin Diyarbekirê daxuyaniyek belav kir û di daxuyaniyê de hat gotin ku ew rêzê li rexneyan digirin û piştî ku xebat bi dawî bibin ew ê nirxandinek din bikin û hewce bibînin dê guherînê li ser peykeran bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.